Piştî nêzîkî heft salên şerê xwînawî, êkem hêrişa rastewxwe û aşkera ya Amerîka pêgehekê serbaziyê Sûriyê kire armanc. Di çend xolan de bi dehan moşekên ji cûrê Tomahawk li firokxistina serbaziya parêzgeha Hems barîn, lê ew xoleke çendîn name jî digel xwe de hilgirtibûn. Êkem name jî, bersivdana Serokê Sûriyê Beşar Esed kîmyabarankirina bajarkê Xan Şeyxûn ku di encam de bi dehan zarok û xelkê sivîl giyanê xwe ji dest da û birîndar bûn. Her wesa vê hêrişê biryareka Washington gihande Moskow, naveroka wê ew e Donald Trump dibêjît û dipêjît û ji evr û pê ve Rûsyaya hevpeyman digel Sûriyê dê xwe li beramber Emrîka bînîtin. Zêdebarê Rûsya û Sûriya, moşekên Tomahawk nameyek bûn Bo her êk ji Îran û Koreya Bakur û gişt welatên Rojhilata Naverast ku Amerîka dê careka dî vegerîte vê deverê. Dîsa biryara Trump ya hevdem bû digel kombûna wî û hevkîfê wî yê Çînî li Washington. Ew ê hêrişê jî Cîn Bîng hêbetî kir ji ber ku werçerxaneka mezin bû di siyaseta Trump de li ser gorepana hevrikiya Sûrî. Trump got, Demê zarokên bêguneh bi çekê kîmyawî dihêne kuştin, wî demî hêbetî bibin ji ber ku ew bedkariye hemî hêl û sinûra dibezînin. Her çawa bît, nama Emrîka gihişte Beşar Esed û hemî layenên peywendî bi şerê Sûriyê ve hey û bi dîr nahête zanîn ev hêrişe dergehî li hember gelek bijardeyên dî bihêlîte vekirî, ji wan jî guhartina rijêma Sûriyê bi xwe bîtin, belê di heman dem de Ew pêngava Emrîka dê rastî biryarên çendîn yarîkerên dî yên serekî bîtin li ser gora pana Sûriyê, mîna Rûsya û Îran.